Dehemîn salvegera armancgirtina her sê çalakvanên Kurd ên nemir Sekîne Cansiz, Fîdan Dogan û Leyla Şaylmiz re careke dî faşîzma Tirkiyeyê li paytexta Fransayê komkujiyeke nû li dar xist ku komeleyeke Kurdî ya çandê yekser armanc girt. Di gava ne mirovî û hovî de akp rûyê xwe yî kirêt û qirêj da eşkerekirin. Faşîzma Tirkî bi rêya aliyên xwe yên saloxgerî yên li Fransa û tevahî Ewropayê hewl dide ku ji milekî kesên bawerdemokrat, hunermend, rewşenbîr, jin û jiyana hevbeş ji holê rakin û ji milê dîtirê ve jî daxwaza têkbirina destkeftiyên Kurdan ên giştî nemaze ên li Rojavayê Kurdistanê dike. Her wihan dixwaze Qesed û hevalbendên wê di çarçoweya şerkirina li dijî terora DAIŞ'ê de bide rawestandin û ji nû ve jî bi can bike. Xuyaya Komîta Tirk giranî daye asîmle û tunekirina alî çandî ya Kurdî ku komeleya an jî ku komkujiya niha jî bi rengekî pir zelal bersiv dide. Armancgirtina kesayetên hunermend, welatparêz li navenda Ehmed Kaya ya çandê pirsnîşaneke derdixe holê ku akp ji peyam û erkmeniyên çandî û hunerî pir bitirs e û ji ber ku giya li ser kok şîn dibe em tev çand û desteya çand û hunera Efrînê sekin û têkoşîna gelê Kurd li Fransa û tevahî Ewropa pêrûz dikin silav dikin. Her wiha bang li hunermendên dilsoz ên Kurdistanê dikin ku asta xebatên xwe yên hunerî xort bikin û bidomînin. Helwestên xwe li beramberî vê komkujiyê diyar bikin. Em soza bilindkirina asta xebata hunerî didin. Her wiha komkujiya ne mirovî bi tûjî şermezar dikin. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Jin jiyan azadî! Şehîd namirin! Bijî Rêber Apo!